Xalo merheba ji te re. Tu karî navê xwe ji me re bêjî? Navê min Emer Mihemed Hesenî. Keçika te kengî şehîd ket a herî dawî? A herî dawî do êvarî vês bê ilmî min kirin şehîd bû. Navê wê çi ye? Navê wê Lîlav Emer Heso. Lîlav Emer Heso. Çend zarokê te şehîd ketin di vê? Çar heb. Sisê, sisê û bûka min. Sisê bûka te navê wan çi bûne şehîd ketin? Ê şehîd ket navê Evîn bû. Û Nisrîn û Şemsa. Evîn û Nisrîn û Şemsa. Şemsa û Lîlav. Û îro jî Lîlav. Îro jî Lîlav. Dob şev şehîd ket Lîlav. Dob şev. Ku li kû de? Misteşfa Qamişlo. Em ji Hesekê ne. Ji Hesekê, ji gundê Miftî ne. Eywa. Ka ji bo van bûyerana, ev bûyerê ku li Hesekê qewimîn, tu bavê çar şehîda yî. Ka tu dibê çi? Ma ez bêm çi? Ez dibêjim ji bo Kurd û Kurdistan te fêm kir înşallah em ê bimînin û em ê bimînin. Wey spas ji bo te. Spas.